Penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê li bajarê Entabê şevbêrkeka mûzîkî darxistin. Sazbendên têda beşdar bûbûn dibêjin ku wan dixwest hinekî dilê penaberan xweş bikin. Ji ber vê jî ev şevbêrk li darxistin. فمخاصة فكرك موزيكي شيكم يعني انه موزيكنا عربية موزيكنا كردية موزيكنا تركي كوكتيلا كان مشي بكن تشتكيش خرب بيشكيش بكن في ملاتي ملات زاني ملات كديت شحالي انا بر بحاجات ملات بر تي بني اويا يعني نشاطات موسيقية او شاف بيركو فام لهفكم بما بروفا شيكرن نوفي جروب ليكر هوب تريو يعني هيفي Di şevbêrkê de penaberên Kurd û Ereb gihane hev û kêfxweşiya xwe anî ziman. Welatiyên Sûrî hest bi xemgîniyê dikin. Lê di heman demê de ew şahiyê jî çê dikin. Li gorî karînên xwe yên biçûk wan ev aheng li darxistin û karîne Sûriyan li hev kom bikin û wan bikin yek. Ji ber ku Sûriya her tim û sabûn. سوريا دائما هيك Penaber dibêjin tevî ku ew di penabertiyê de ne û bi hesreta welatin lê darxistina şevbêrkên bi vî awayî hinekî dilê wan rihet dikin. ملتنا حر بدرك ترقيا قال لك زحمتي الانسان ما تشيبه يجي جارنا جاي حفلنا ولا بتشوف شيء بن اجبوب كيما يوم بدنا نسرهبدو هناك بين فراتي شباب يعني Penaberan divê şevbêrkê de saeteke xwe bi kêfxweşî ji mûzîka Kurdî, Erebî û Tirkî derbas kirin. Hêviya wan ew bû ku rojek were vegerin welatê xwe. Penaber her tim dixema penabertî û êşa welatê xwe ne. Ji ber ku li bajarê Entabê bi hezaran ji penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ne xwestin bi vê şevbêrka mûzîkê hinekî xemê xwe sivik bikin. Comer Hemdûş, Rûdaw, Entab.